Bismillahirrahmanirrahim we bihi nestaîn. Bînê li berêz û xweş divî silavê Xwedê li ser hewa min her cihekî hîn lê bin. Careka dî pisyar tê tekirin erê mewlûda Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem aslek bo heye û beşdariyê tê de bikeyin yan ne. Taban hemî sala pisyar hin tê te dubare kirin û em jî hemî sala dê caveka ilmî deyin biîznîllahî teala. Ku hindî ku mewlûda Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ku tu di evê roja henê de Keyfxweşiyê derbibirî û heflê çêkey û şirînahiya belav key û tu vê rojê henê taybet key ku tu di vê rojê de bi tenê hez pêxemberî bikey sallallahu aleyhi ve sellem eva henê ya xelet e û çi esl bo eva henê nîne. Ji ber ku me qaîdeyekî hey el eslu fîl îbadatî et tehrîm. Esl di îbadeta eva henê heram e tu bikey îla te delîlek hebîtin. Delîl çi? Ji Qur'ana pîroz yan jî ji hedîsa pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ku ebeden Ebeden tiştekî wisa me nîne di Qur'ana pîroz de. Her wisa me nîne di hedîsa pêxemberî de sallallahu aleyhi ve sellem. Yanî tu nabînî ku hedîsek ser vî mewzayê henê hebîtin. Û tu nabînî ayeteke Qur'anê behsê eva henê kir bîtin. Û tu nabînî sehabiyê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ne bi gotin û ne bi fe'l tiştekî wisa kir bîtin. Ji ber hindê xwe ji eva henê bidene paş. Û hecîkirina pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem hemî gava ye. Û hemî gava yê dilê me de. Û hemî got vê dir hez pêxemberê bikeyin sallallahu aleyhi ve sellem. Vêca ji rêyekî ve ku heram e va hinê bête kirin çimkî bîd'e ye. Û hemî bîd'e dalalet in û gumrayî ne. Û her bîd'e ku bête kirin ev hinê zêdehiyet dînî de. Û her wisa ji bîr nekeyin ev hinê teqlîda Yehûd û Nesara ye. Ku ew di vê roja henê de ahengê digerin bo Îsayê aleyhisselam û her wisa bo Mesîh aleyhisselam. Emma ev e teqlîda wan a ye tête kirin. Ji vî rexî ve jî dîsa teqlîd e û heram e, naçê bidin em teqlîda kafira bikeyin. Û her wisa hindeka ji vê jî mezintir ya lê kirî ku xala sêyem dibitin behs kem wekî roja eyd seh dikene vê roja henê. Ku her kesekî wekî roja eyd jî seh ketê dîsa ya heram e. Çimkî bisilmana bi tenê du eydê tey, eyda Remezana pîroz û her wisa eyda qurbanî. Ji ber hindê ji van her sê rexa ve heram e û naçê bid bête kirin. Ne me. Delîlek heye ji Quranê û hedîsê û her wisa naçê bidin teqlîda kafira bikeyin û her wisa naçê bidin wekî roja eyd keyfxweşî di vê rojê de bête kirin. Ji ber hindê daxwaz ji hemî xelkê xwe bikeyin ku ev vê roja hinê de xas nekin bo kirina ahengekî û hecîkirina pêxemberî bi tenê di rojekê de nîne û di sala kamil tenê di rojekê de nîne. Ji ber hindê divêtin hemî wexta em hec pêxemberî bikeyin sallallahu aleyhi wesellem pitir ji dêk û babê xwe û eyalê xwe û hemî tiştê dinyayê de. Welhamdulîllahî Rabbîl Alemin.